الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gelê misilmanan, hinekî însan dostne têlefûna me kirin derdî xwe bi me re gotin. Got xoce govayê kaxetan dikin. Qiseta xwe bi me re gotin wellahî hiş li ser îsê de namînê. Govayê darin kaxetan ji milet re dikin. Malê şên xerabe dikin. Çiqas dilan birîn dikin. Çiqas însanan rezîl dikin. Vay got darine cem. Miletî bo kaxetan dike. Dare li wela çûne cem şêx ji me ra binêre. Wela şêx ji me ra kaxete kirin. Got zarî nabin darine cem. Got têne berdan darine cem. Divê şêx ji me ra binêr şêx dare dinêre gelê misilmanan. Divê ji avê ra wera dinêrim, di destan ra dinêrim. Va tiştagî kifre û şirk bîllah e gelê misilmanan. Va tiştakî kifr e û şirk bîllah e. Sîqeta me bi Xwedê Teala nemayê xwe em îdnam di sahiran de girê didine. Got çi musîbet dibe û bela dibe wela dibe kaxet ji min re kirine. Darine cem ne xoce ne haşe got xoce bin sahir in. Vana milet dikenin. Vana êhane malan xerab dikin. Dibê walla ji te re binêrim. La ye'lemul geybe illallah. Kes geybê nizanê geyrî Xwedê Teala tu kur re zanî te. Tu tê re dinêrî, tu avê re dinêre, walla firê de şêx e. Haşa ku va şêx ve pê kenî ke va milet dikenê. Gelê misilmanan em werine ser Qur'an û sinnetê. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men ete sahiren ew kahinen ew errafen ew jê re got hate cemî got ji min re binê ka 40 ser min heye ke 40 ser te hebe. Dûre Xwedê ketî Xwedê nas nekir dê 40 ser min heye. Ewa jî derewan dike bi milet dikene walla kaxet li ser te hene. Rizqî te yî teng e walla kes nê te naxwaze leno kaxet ser te hene. Zarê te çênabe leno filên kes kaxet ji te re kirine. Sahirun kezzab bi milet dikene pê milet peran ji milet distîne. Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Men ete sahiran gelê misilmanan bira înana we bi Xwedê Teala hebe. Bira îmanê we bi Xwedê Teala hebe merne cem însanî wanî. Men ete sahiran ew kahînan ew errafen Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Ê hate cem yekî jî re binêre cem sahir ji min re binêre 40 ser min heye. Pirs ke jî çend rûyî nimî wî qebûl nabe gelê misilmanan çend rûyî nimî wî qebûl nabe. Û ne bes e kî were û jê îna bike bê kaxet li ser te hene walla rizqî te yî teng e tu bi zarê nabî filan kaxet ji te rakirine feqed kefere bîma unzîle ala Muhammed aleyhî selatu weselam tu kifir dibî bi Qur'anê tu Tu qeda û qederê Xwedê Teala razî nabî gelê misilmanan. Wê çaxê ku tu vî darî cem vî sahirî ku milet dikenê pera milet şereh dike gelê misilmanan. Em darin î zîf, darine cem wê zîf û qewî jî berra didin Xwedê Teala. Em gazincan dikin çira gazin em eno malê xwe kirine malê bînê tirban e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê Sûretul Beqera di malê kê de were xwendin şeytan nêzike wê malê nabe dûrê dirive. Sûretul Beqera malê we de tê xwendin? Na wellahî. Saz û film û miselsel hezar rezîlî di malê we de tê bêdketin û talê gazinca jî dikin gelê misilmanan. Ayetul Kursî naxwînin, Muewwîzatan naxwînin, Hisn Muslîm naxwînin, Ezkaran naxwînin ta lê gazincan dikin em gelê misilman in. Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê dibê Îza seelte fes'elillah Te xwest Xwedê bixwest. Benî Xwedê bigir mere cem kesî. Bira sahir bi te nekenin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dû re heft gunê mezin kevin, jê yek sihir, Es-sahir yuqtel, Sihirbaz di dînî îslamê de tê kuştin. Çira? Le'enno pir mal rezîl kirin, çiqas dil birîn kirin, çiqas însan birine heddî kuştinê, çiqas namûsî xelkê xerab kirin. Gî sehre gelê misilmanan, gî xwedê kaxet in. Bûk ji xwasê ra dike, xwasî ji bûkê ra dike. Ew jinik ji kalî xwe ra dike, ew cirêyan cirên ra dike, ew filên ji filên ra dike. Çi ra? Malan xerab dikin. Malana xerab bikin cî we tune. Cî we tune wê dilê gunakî pirrî mezin e gelê misilmanan. Wextî Pêxember eleyhî selatû weselam dî dew merdakum bissedeqa. Nisaxî we ew çi musîbet û bela sedeqê bide bi inu neyke ew bela musîbeta rabe kes nade. Em e darine cem sahiran kanib hezaran bi zêrî xwe gî bidin sebî xatirî wî sahirî inu ser tişt ser rabin. Îmana xwe bi Xwedê Teala nemane gelê misilmanan. Ew sahirî gunê. Misilmanan zanibe ew sahira sahir e. Dîwal nêvî tiyê xwe min e, nêvî bavê xwe min e, nêvî xwe min e. Ez di rik'e nimî xwe bikim ji te re bêjim 40 ser te. Kefert! Kifre va! Kifre billah! Cinnan dike bin xizmetê xwe, pêş te re pê tişta ser hûnê wella filan kes wanî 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 ye. Va ku heta kifir nebe bi Quranê û bi Xwedê cin nakevne xizmetê wî. Gelê misilmanan bira îmana me bi Xwedê Teala hebe. Çi musîbet û bela ser me de hat, em bendî Xwedê Teala tenê bigirin. Merre cem sahiran, bira kes bi we nekene. Cî ku zikir lê, Quran lê, ayet lê, zikir lê, merre cem kesî gelê misilman. Ne kaxeta ji kesî re bikin Pêxember eleyhîsselatu wesselam dê. Ne ji ummetê Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Î kaxeta ji hineka re bike, ew ne ji ummetê Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Ew yanî ku dire cem sahiran dike û ew sahirî jî dike jî ne ji ummetê Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Sehir hene, divedişînin di tirban de, hê dikirine nêv xwarinê û hê direşînin me bînî avê ser re herin. Çira pergalê milet bela dikin? Çira malan xerab dikin? Cî wan tine gelê misilman.